کوردکی ئیزیدی ڕادگهینە کۆبرایەوی یە بناوێ خەلەف خدر کۆژدایک بوویە ساڵە 1982 کۆژ وڵاتیەن دەڤەرا سنوونەیە پشتی کۆژناوچەکدارên پێکەکێ vekişiya sê caran biriya telefônê geflê hate kirin ji aliyê PKK ve û ji tirsa gefên wan ku êrişî wî bikin xwe ji jora avahiyekê li heman deverê avê dixware û ji ber wê bûyerê herdolingên wî li gel 5 movikên pişta wî şikistin û piştî ku 20 rojan li nexweşxaneyekê ma hat mala xwe lê jiyana xwe ji dest da. Menav hezkanî ku xelkê devera Sinûnê ye yê serbinavçeya Şingalê ve Kobrayê Xelef e got ku ji ber pêwendiyên birayê wî bi PKK re û piştre vekêşana wî ji nav wê partiyê û rêxistinên wê ku Xidir bavê 5 zarokan bû û ji ber bêkariyê berê xwedabû navçekdarên PKK û piştî 4 heyvan malbata wî daxwaz jê kir ku ji nav PKK vekişe û sozdanê alîkariyê pêre bikin. Derbarî sedemên havêtina birayê wî ji serbanê avahiyê hezkanî got ku piştî vekêşana birayê wî ji PKK çendî caran biriya telefônê êrîş lê hate kirin û ew êrîş û gefê lê dihatin kirin walê kirin ku xwe ji serban bavêje ku beriya xwe bavêje du çekdarên PKK bi otomobîlekê bidûketin û ji bo ku ew xwe ji destê wan rêzgar bike xwe gihan cihê xwe li Sinûnê ku li wê deverê jî polîsan hewilda berevaniyê lê bikin lê ji ber ku gelek ji wan tirsiya bû reviya serban û piştre xwekujî hilbijart ta xwe ji jiyana ditirsê de rêzgar bike. Menav herwiha got ku ew ta niha nizane ji ber çi birayê wî canê xwe ji dest daye ji ber ku piştî wergirtina çareseriya pizîşkî li Musilê tendurustiya wî baş bibû lê piştî vegeriyana wî ji bo malê bi şevekê wî nûçeya jiyan ji destdana birayê xwe diriya pêwendiyeke telefûnî ji aliyê hevjîna wî bihîst û menav daxwaz ji hikûmeta Herêma Kurdistanê kir ku alîkariyê bi malbata birayê wî re bikin ji ber rewşa wan ya aborî ya xerab. Şêrîn Kîlo Ark.